wiha şehadetên Hijdehê Efrîn, Şehîd Karker û Avista û hemû şehîdên ku di her du mehê meha de şehîd ketina heya Mazlûm Dogan, Rehşen Zekiya Alkan, Ronahî Bêrîvan em wa bîr tînin û em bejna xwe tewînin, sozê tekoşînê didin. Em bi navê me û bi navê wan tekoşîna azadiyê û serkeftinê. Rastî jî em îroj di hizûra va şehîdên leheng, qehreman, fedekar û hevalê wa ê ku ti car ji bo xwe jiyan nekirin, nefikirîn û heta sanîkê nefes nekirin, her tişt Ji bona azadiya miletekî, ji bo ku êrîşên qirkirinê li ser gelê Kurd rakin û pêşerojeka bi rumet, pêşerojeka xweş, azad, demokrat canê xwe dan. Helbet şehîdên ku niha wa bîr tênin ne tenê ji Qamişlo ne, ji Bakur jî hene, birayê me yê Ereb jî hene, pêkhateyê Ereb jî hene. Hemû şehîdan, şehîdên ê ku ji bona azadiyê û demokrasiyê, biratiya gelan, Cihê herî hêja na û di dilê gela de na. Êrîş û zilma serê Kurd gelekî zêde bû li ser wa reşkê Efrîqya. Ema gelê wa girêdana miletê wa bi Mandela re 27 sal Dawî de nîzameke xwe yî azadî û demokrasî çêkirin. Helbet hîn ji wa re gelek kar heye û heta demê ku Rojava û doza Kurd û Ocalan gelek rêzdar û hêz û moral û digo gerek em ji Rojava ji tekoşîna jin ji Rêber Apo em tecrîba digirin. Fikir û felsefa Rêber Apo ji bo me jî rastî ancax çareseriyê ye. Ridwan Silêman navê tevgerî Destîna Qamişlo, Şehîd Rodî Hac Mihemed, Şehîd Xedîce Mehmûd Tahir navê tevgerî Rîhan, Şehîd Rêzan Mihemed Bahîr Usman navê tevgerî Bîrhat Amanos.